Cîlana rojê. Cîlana hîneke hiştî xweş. Fermana didin û ferman li hina radibin. Ya te ferman bû ferman, gazin ji derdê te nabin. Dûrim te nabînim. Heta ez nemirim dîmil min ferman e, her roj min ferman e. Min rojek xweşî nediye. Dîmil min ferman e û dîmil min giriye û dîmil min tofan e. Pa heciye 33 zilam ji malê çûn çi xweşiye li malê de ye. Hê xweşiyeke me nîne û saxiyeke me nîne. Xwedê em vê rojê dibînin. Heçî roja me ev roj dî hestîkên me dîmil pîş çavên me ne û xwîna wan li pîş çavên me ye û telqê dike berdayîne li pîş çavên me ne û mal mîratiye li pîş çavên me ye xwîşka me. Me çi xêr dî? Me xêrek nedî. Zarokên hemû ser yek de remî kirin. Xwedê ocaxê bavê wan ji erda kwîr bike. Xwedê bike ji me bi ti rew jî xêrê nebînin êka tiliya xwe li çend êzîdiya hemûka kêşayî û xelefa me li Xwedê û heqê me Xwedanê van qewala û van berata heqê me zû bike. Ka heta ez nemirim dîm birînên min dîmit vekirîne û birînên min dîmit ku li dixe dar in. Erê bi Xwedê keçika bavê min. Erê bi Xwedê roja reş e. Dîmil min roja reş e. Hevqas xort û hevqas cihil û hevqas textor û kadir û û keçê bi kezî. Ez qurbanê keçika bavê min ê. Xelefa me li Xwedê û rizqê me li Xwedê. Xwedê heqê me li erda nehêlê. Em hîviyekê ji Xwedê dikin Xwedê heqê Êzîdiya li erda nehêlê. Serê xwe riya Tawisî Melek daye û em bi wê serbilindên Êzidî hemû keça Êzîdiya hemû ye ne keça min ev evê dike tu dibînî hemû îro hemû wekî bavê di wê ne birayê di wê ne kes û xweyê di wê ne. Me ji Xwedê qebûla xwe kira cangoriya Êzîdiya û cîhanê jî wisa û mala Xwedê ev a bav û birakê di wê jî wisa. Erê bi Xwedê min ka serê xwe li riya Tawisî Melek da û heqê me Tawisî Melek. Tawisî Melek vê yekê ji wan re nehêle û bucaxê wan kwîr bike. Muhebekî dî ji me nayê. Dil ji kestî roxînim Ji te dûrim te nabînim Dil ji kestî roxînim. Can goriya dûrî gor û kifn û gêla Li bîr û bahweriya me de ên weketa sitiya êsin Demê tarî. Xet û beratê Siltan Şîxadî zêr in. Sed xweska min ew ê ruhê vê karibê hinekî ji xwe re hilgirê an jî veşêrê. Îro roj ew ê terbiyeta wê. Bizanê bozn û deng bike ya. Dibîne ne hewcî çile û micade ye. Çile û micade çi ye îro roj? Em hesabê vê bikin em zanin çawa teamulê bikin. Rojîgirtin rast e bi devgirtin e û di mehîlata vala bîn ya. Û ne em zanin li kî erdî mê bimirin. Em hemû jî xwelîser in, bê mefer in, der be der in. Ne em zanin çimkabiya me bi me. Lê day şemê hatîne û ser xatira van şehîd e. Zarokê day şemê ne. Ez çi we digim her rû mal mîratî ye û her rû serê me wiha ye. Jim te ew sîme li heqê wê li erdê nehêlî. Heqê şehîdên me li erdê nehêlî. Be bi Xwedê hêvî û daxwazê me carê dinya xweş bibe û em jî bibine weke alemekê. Wê bi şêva û bi roja li ber xwe nedaba nikarî îro roj li ber xwe bidê. Bira û birazên min heme çûn. Di xelefa me Xwedê me çawa ke. Heta me sax em ê ser rêya dînê xwe bine ke vê bera hezar fermandî li me rake. Serkêşa govendê Seya Can Goriyê ew govenda Xwedêrayî berhemê reha rûviya bû. Ew xwîna bejn û bala xwe li golên wê de nimyayî ji mêj li zaxoqê kînê de pingiya. Xwedê ez îro îro li min roja reş e dîm û dîm her ro ev 11 sal in her ro li min wiha ye. Ney Xwedê keçam bû ne keçam tinê bû keçeyê zîdxanê hemû kê bû heyata min. Û wê serê xwe li rêya êzî da mala Xwedê hezar carî ava û cîhan wisa rêya serê xwe li rêya êzî da û birayê wê Ev xerî çûn. Delalet li daka xwe Şirine daka xwe kaza. Daka xwe yextî û sêwiştîna. Daka xwe bê bav û bê bira hiştîne. Ez êxtî û sêwîştî û keza û keza û keza. Dilale dilê daka xwîna keza. Hin jî birin. Nedizanî tê rehên neslê xwe birî. Ez keçikeke Êzidî me û ez qebûl nakim yeke ney Êzidî û yekî ney helalê min bê nêzîkî min bibê. Xwe bi vê halê mala Xwedê Tawusî Melek Ava îro hemû li vê dirê hazir bûyne û bila dijmin qenc zanibê heke em xilas nabin çi terîqê bê. Herro herro, her sal her sal. Bejn û bala te pîroz ne layîqê heba û şemlikên reş bûn cîlan. Min ne xem bû cî nehatin hîvî û daxwazên te xwestîn û ne xema û ne xema dîsan kirîn ew ên te doh em firotîn lê xem ew e çawa sibe hestî kê te bêne pîçan bi wê ala reb û kuştin û xiyanet me li bin de dîtîn.